و demek derece gurtuna kanuna bingehîn û avakirina sîstema serokatiyê babetên serekên di rojeva Tirkiyeyê. Partiya AKP û ya Netewperest MHP ve çendîn hefteyê bi hevre hevdîtinan pêktînin li ser va babetan. Serokvezîrê Tirkiye Binalî Yıldırım û serokê Partiya MHP Devlet Bahçeli li koçka Çankayê hatin bahev û li ser kanûna bingehîn û sîstema serokatiyê danûstandin kirin û pirsên çapemeniyê bersivandin. Serokvezîr Yıldırım dibêje pêşniyara guhurtina van her du babetan yê demek nêz dibe Parlamena Tirkiye. Milliyetçi Hareket Partisi ile birlikte دانستاندن دگل MHP را هاتی آستک باش. درباره قانون بنگهین و سیستم سرکاتی ده ام گهشین داویا پیواجویه. به اذن خود هفتیا بیت ام پیشنیارا گورین قانون بنگهین بینین پارلمان ترکیه. و demek derece rewşek awarte li Tirkiye heye û kiryarê li Tirkiye qewme bi taybetî bûye sedema xemgîniyê di seranserê cîhanê de. Serokvezîr Binalî Yıldırım dibêje sedema guhurtina kanûna bingehîn avakirina rewşa arama li Tirkiye. yapılacak değişikliklerin asıl amacı آرمان جوان گوهرتنا آواکرنا روشک آرامه. دوان گورینا دا سروک دولتی دکاره به سروک پارتیه جی. د قانون نهادا پیوندین سروک کمار به پارتی رات قطاندن. امید د قانون بنگهین آنو دا و یکی بگورین. Di hilbijartina yekê mijdarê de Partiya AKP 318 parlamenter qezanc kirî bû û ji bo guhurtina kanûna bingehîn 330 parlamenter pêwîstin. Partiya MHP de hilbijartinê de 41 parlamenter qezanc kirî bû. Jimara parlamenterên her du partiya bi hev re 357 in û ev jimar ji bo pêşniyara guhurtina kanûna bingehîn bes e. Serokê Partiya MHP Devlet Bahçeli ji çapemeniyê re got çendîn tişt hene ku em hîn nîqaşê ser dikin. Lê belê pêşniyara guhurtina kanûna bingehîn yê demek nêz dibe parlamentoya Tirkiye. Milliyetçi Hareket Partisi Partiya MHP û ya AKP ev demek dirêje hevdîtinan li servan kanûnan pêktînin. Gelek pêşveçûn van hevdîtinan da çêbûne û min bawer e demek nêzik da di ev pêşniyar bigehin komisyona guherîna kanûna bingehîn. Eger guhurtina kanûna bingehîn bi serfirazî ji parlamentoyê derbas bibe, wî demê ev guhurtin yê wek paketeke referandumê biçe pêşiya xelkên Tirkiye û biryara dawiyê ji ew ê bidin. û dema ev kanûn bi fermî bê qebûlkirin wî demî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan yê bibe serokê Tirkiyeyê yekemîn û yê bibe xwediyê desthiladariyek berfireh. Ara Macar, Dengê Amerîka.